Me dixwast bira em dawimî wext zarokê me hat kuştin me gazî kirin min got bira diya askera diya polîsa ew wer cem me. Em xwe bikin yek çav ser çi bû zarokê me tê kuştin. Divê wek kurmancin em tê kuştin seva zimanê me seva melmeketê me em tê kuştin. Çima qe me gunah kiriye Xwedê teala me Kurd yaratmiş kirî viya cezayê me ne. Ew tê me dikuşin dibe wek Kurd in wek terorîst in. Zarokê me ku Rozayê qîza me xwendekar bû, lîse de bû, öğrencî bû. Wexto öğrencî bû öğrenciya dewlet, wexto hat kuştin bû terorîst. Seva viya em aştî dixwazin, em rindkî başê nexwazin. Em başî dixwazin, em aştî wan bila ser dayikê polîsê hemû wer cem me. Dayikê askerê hemû wer cem me. Dayikê şehîdê me hemû wer cem me. Em giş biki yek qelbê me yek o. Wextê qelbê me yek bû me xwe biki me hemû xwe biki yek zaten barış çêdibe.